100 سالên ku peymana Kurdistan kir çar parçe diborin. Peymana Lozanê ya 1923 li ser maseya komxabateke navdewletî bû. Rojên 6 û 7 Tîrmehê navenda Rojavaya Lêkolînên stratejîk li bara wê peymanê komxabatekê li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li dar dixe. 200 kes ji Kurdistan û çend welatên din ên navdewletî bejdar dibin. Bejdar digihêjin encamnameyeke nehxalî. Li gor wan, Lozan dûrî pîvanên aştiyê ye, lêbelê rewamendî daye qirkirina gelê Kurd û neteweyên din. Her wekî cih daye sazkirina dewletên netewperest û gelê Kurd ziyaneke hew jê mezintir kişandiye. Gereke hêzên Kurdistanê guh bidin hev û peymanekê bo parastina ax û neteweya xwe bi lez îmze bikin. Li tanîşta ku bi rêveberiya xwe serwere parastin û danpêdaneke navdewletî bi dest bixîne. Li gor te, piştî 100 salên Lozanê gereke gelê Kurd çawa xwe biparêze, nêrîna xwe bimere parve bike.